Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 15 Mijdarê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 15. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Însiyatîfa Yekitiyê Devê tavilê cihê gora Seyîd Riza were eşkerekirin. Sazî û dezgehên gelê Kurd bi daxuyanî û çalakiyên cihêreng Seyîd Riza û hevalên wî bibîr tînin. Însiyatîfa Yekitiya Demokratîk jî ew bi bîr anî û xwestin ku cihê gorên wan werin diyarkirin. Daxuyaniya însiyatîfê wiha ye. Her çiqas di ser darvekirina Seyîd Riza û hevrêyên wî re 88 sal derbas bin jî ev zilm û zor hê jî di hişbira gelê Kurd de zindî ye. Lewra ji bo Seyîd Rizayê 75 salî karibin îdam bikin temenê wî piçûk kirin, temenê kurê wî ku hê 16 salî bû mezintir kirin. Her wiha daxwaza dawî ya Seyîd Riza jî bi cih neanîn û kurê wî li ber çavên wî darve kirin. Her kesê ku xwedî vîjdan be vê zilmê ji bîr nake, tu caran nade ji bîr kirin. Bêguman darvekirina Seyîd Riza û hevrêyên wî rûpeleke ji komkujiyên Dêrsimê ye. Heta komkujiya Dêrsimê neyê ronîkirin, heta bi vê komkujiyê re rû bi rû pêk neyê, dê êş û azara gelê Kurd û Elewî jî bi dawî nebe. Bi taybetî di pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de rûbirûbûyîn pêwîst e. Di çarçoveya vê rûbirûbûnê de divê ji ber komkujiyê bi awayekî fermî lêborîn were xwestin û ciyê gora Seyîd Riza demildest were eşkerekirin. Seyîd Riza li hemberî zordarî û neheqiyê serî netewand. Bi wêrekiya xwe jî neyarên xwe re bû kul û derd. Sekna wî ya rûmetdar di vê demê de jî ji bo Yekitiya Neteweyî ya Kurd dibe îlham. Ji ber vê em di 88emîn salvegera darvekirina Seyîd Riza de wî û hemû hevrêyên wî bi rêzdarî û minetarî bibîr tînin, li ber tekoşîna wan bejna xwe ditewînin. Di 19 Îlonê de di Di 19 Îlona 2019 an de li qada Tolhildanê ji ber êrişên dewleta Tirk şervanê HPG Rojger Tolhildan, Alî Kemal Aslan û Çekdar Bêzar Ozcan Bektaş şehîd bibûn. Gerîlayê HPG'ê Bêzar Semsûr di derbarê jiyana jiyan û tekoşînê ya hevrêyê xwe Rojger Tolhildan de diaxife. Gerîlayê HPG'ê Bêzar Semsûr anî ziman ku Şehîd Rojger Tolhildan li bajarê Semsûrê di malbateke welatparêz û elewî de hatiye dinê û wiha behsa jiyan û tekoşîna wî dike. Heval Roşer ji xwe zaten ew jî xelkê Semsûrê ye. Ew jî baweriya Kurdên rê heq e. Eşîra Bala dibijin. Ji Semsûrê eşîrê Bala. Eşîrê Bala du beş wek beşê Malatya heye. Beşek jî Semsûrê ne. Ew jî Semsûrê bûn. Ew jî derdorê wan jî welatparêz in. Ma enê heremekî çandekî him baweriya rê heq him wisa kurdayetî ew alî mintiqeyê xort bû. Cî ke heval Roşer mezin dibe. Cîwantî de xebat û ewê xwe wir dike. Heval Roşer 2003 he 2003 wa dema tevlîbûnê xwe çêdike. Heval kî kewn bû. Rastî jî taybetmendî heval Roşer mirov çawa bike? Dema dibijin zeka heval Roşer tê bîra mirov. Zekayekî esnek qewrax bi sabir bû yanî. Taybetmendekî wî yê sabir jî hebû. Ew sabra wî ji zekayê wî dihat. Ez me heval Roşer li Amanosê hev didît. Amanosê 2007 heşt şaş nebim bi xwe behs kir wisa. Zaten em dema heremê de bûn jî hinek gel jî yanî milîsê me ilişkî ku me lêre ev kirin behs kirin. Hevalekî wisa hatiye vir navê xwe falan bûye xelkê falan. Me wî demî nas nedikir tabî. Malbatê falan e. Me wî gund û gundê wan warê wan zanibû. Yanî îlîşkî ku çêkirine ew îlîşkî. dewam kir. Daxwazê wan lazim e em ser bixin. Em bi xwe ji wekî hevalê rêhevalê heval Roşer sozê me yê dayî partî, sozê me dayî Rêber Apo û şehîda em ser sozê wan bimeşin, ser rêka wan bimeşin û daxwaziyê wan ava bikin. Ji bo tevkariyê li aştiyê bike divê cihê gorê Seyîd Riza û hevalên wê bên eşkerekirin. Hevserokê Şaxê Komeleya Elewiyên Demokratîk DADA Îzmîrê Firat Dîkmen bal kişand ser pêwîstiya eşkerekirina gorên Seyîd Riza û hevalên wî digel gorên serokên Kurd ên gorên wan nehatine eşkerekirin. Dîkmen got êrişkarin eşkerekirina gorên Seyîd Riza û hevalên wî dê gaveke erênî be ber bi aştiyê ve. Di pêvajoya demokratîk a de berê de Recep Tayyîp Erdogan got, Ger lêborîn di ferhenga dewletê de hebe, ez li ser navê dewletê ji Dêrsimê lêbirûnê dixwazim. Em hemû encamên wê pêvajoyê dizanin. Divê gavên pêwîst werin avêtin ku ew samîmî be. Divê çarenûsa zarokên ku di wê heyamê de hatine desteserkirin were eşkerekirin û divê arşîvên wê heyamê werin eşkerekirin. Alî Kiliç got, Di demên aştiya civakî de pêdivî ye ku bi dîrokê re hevrûbûn çêbibin. Li vî welatî Kurd hene, Elewî hene û yên ku wekî yên din tên hesibandin hene. Ger em behsa hemwelatîbûna wekhev û aştiya civakî dikin û rêzê li wan digre misoger bikin. Neslîhan Şadal, Wê komînên jinan bên avakirin. Hevserokatiya Hevseroka Yekitiya Şaredariya Başûr û Rojhilatê Antalyayê û Hevşaredara Bajarê Mezin a Wanê Neslîhan Şadal bajarê jinan de derheqê bajarê jinan de got, Bajarê jinan cihê ku jin bi rengê xwe di mekanîzmayê de aktîf cih digirin e. Di civakbûna ewil de jinan ji civakan re pêşengî dikirin. Birêz Abdullah Ocalan di vê noqteyê de her tim nirxandin dike. Em li dijî cihên ku zîhniyeta mêr afirandiye cihê azadiya jinê dikin jiyanê. Bajarê jinan gava radîkalbûna demokrasiyê ye. Esasê tekoşîna me jî tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê ye. Neslîhan Şadal dawiya axaftina xwe de got, Navendên piştevaniya jinan, pirtûkxaneyên berhemên jinan koperatîf û koperatîf bên vekirin. Em li pênc herêmên pîlot tên cem hev û em ê li ser bajarên jinan bisekinin. Em ê komînên jinan ava bikin, wê ji bo veguherandina civaka akademî bên avakirin. Li her dera ku jin îrade bin wê demokrasî jî bikeve jiyanê. Kongreya 22yemîn a IHD'ê dest pê kir. Komeleya Mafê Mirovan IHD Kongreya Asayî ya 22yemîn li dar dixe. Kongre li Eywana Yilmaz Güney a Şaredariya Çankayê tê lidarxistin. Hevserokên Giştî yên IHD Eren Keskîn û Hüseyin Küçükbalaban, gelek siyasetmedar û nûnerên saziyan di kongreyê de amade bûn. Kongreyê bi rêzgirtinê dest pê kir. Kongre wê du rojan bidome. Îro dê axaftin û nîqaş û pêşniyar bên kirin û sibê jî dê rêvebiriya nû were hilbijartin. Ev 13 meh e bi me aciyê didin kişandinê. Yanî Pir zor e ewlad acisê xwe dê nîşanê ti kesê nede. Belliye kî ê ku zirarê nede. Bavê Rojîn Nîzamettîn Kabbaş jî diyar kir ku gef li wan tên xwarin. Xwendekara Zanîngeha Yüzüncü Yıl a Wanê Rojîn Kabaîş ku 27 Îlona 2025 an winda bibû, piştî 18 rojan di 15 Cotmehê de cenazeyê wê li peravê Gola Wanê hat dîtin. Di dehê cotmehê de derket holê ku li ser bedena Rojînê denaya du mêran hatiye dîtin. Pirsên têkildarî denayê yên ku di zilaman yên du zilaman ên di rapora saziya tipa edlî de hatibûn tespîtkirin hê jî nehatine bersivandin. Li aliyê din tekoşîna malbata Rojînê jî bênav berdewam dike. Bavê Rojînê Nîzamettîn Kabaîş diyar kir ku ji bo ji dozê vekişin gef li wan tên xwarin. Lê Nîzamettîn Kabaîş got em ê heya dawiyê tekoşîna xwe bidomînin. Ev 13 meh e bi me aciyê didin kişandinê. Yanî pir zor e. Ewlad acisî xwe dê nîşanê ti kesê nede. Belliye kî ê ku zirarê dane Rojîn ew her du kes kî bin wana wê qetlîamê kirine wayê me şiyandiye. Van tehdîta jî belli ye baxlantiya wan û qatîla bi hev re heye. Ti wan tehdîta dişînin ez kesinlikle ji tehdîtê wan natirsim. Ji can ser canê min jî mal bibe ez tişkî ez zanibim we bi min dibe jî dîsa ez ê micadela xwe dewam bikim. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.